Risim jî ji we re yan be. Hingî dibînin? Emîn. Ez dixwazim vê tiştî bi we naskirin bidim. Ji ber ku hûn niha li ser TikTok ew Facebook hûn ê bibînin me zimbolekî çêkiriye ê dêra Kurdiyê li Piranî ê pirs kin ji bo çi ye vê zimbola ev çi nîşanê dide û ez hez dikim niha bi we naskirin bidim. Em ê destpêkê bixwînin bi zimanê Kurdî dêra Kurdî bûnê û me bi Elmanî jî nivîsandiye. Li hafê wê em ê bibînin pirtûkek heye bi rengê zer. Pirtûk nîşana Kitabê pîroz yanî gotina Xwedê, nîşana gotina Xwedê ye. Heger ku em ayetekê ji Tîmoteos bixwînin di peymanê nû de nivîsandî, em ê bi erebî bêjin, piştî wê jî em ê bi kurdî bêjin. Inne el-kitab bi kul me fîhî qed ûhiya bihî er-Reb. وهو مفيد للتعليم والتوبيخ والتقويم والتهذيب الإنسان في البر يرمز إلى كلمة الرب. إذا يمكن كلام قرآن إذا pirtûk nîşana gotina Xwedê, Xwedê ji ezmana da pirtûkek şand ji me re, ji milet re şand ku direkê wê pirtûkê re xwe bi me naskirin dide, pêş me dike em çawa ciyanê xwe de bimeşin. Ev nîşana silev. Nîşana dudiyê hûn ê bibînin ew ê genim heye û miletê be Kurd jî pir genim diçînin ne we? Lê pir car em nizanin nîşane çi ye. Gem henin peymana kevn bixwînin di Hûşa de dibî Fî zalike el yewm estecîb li şe'b Îsraîl û axmur ardaha bil meter fetumtir fetusbit el ard qemhen we eneb we zeyt. Ey Erreb yezra. Em giştik zanin genim pir tiştekî muhim e di ciyanê însan de jê nan çêdibe, jê ard çêdibe. Vê genim em nikarin nênî çê bikin de bikin ardê xwe. Ve Xwedê vê nîşana li pêş me kir te dêra Kurdî li bûnê ino em jî mirov li ser erdê em vî gotinê Xwedê nikan biejin. Gotinê Xwedê ji me re nan e. Wek çû ku mirov tu nanê nexe hefta bi du du sê mehek ê biwastê ê nexweş kefê û dawiyê jî ê bimire. A Xudan bi me naskirin dide. Gotinê min xwarin e ji te re, ji te re, ji me re. Wextê em dixwin em rihê xwe tijî dikin. Yanî ne bes ev cana bi me gerek e ku em têr bikin. Rihek di me de heye gerek em wî jî têr bikin bi gotinê Xwedê. Em ê herin nîşana êsisiyê. Wek wediye qumrîk heye. Qumrîk û di devê gin de şitlekî çûçik zeytûnê heye. Ev nîşana çi dide? Nîşana du tiştî dide. Yek şê aştî emen çî birê me rêzin? Emen hêvî. Emen. Aramî. Hûn giştik meselokê Nuh zanin ne? We bîstiye. Pirika meselokê Nuh wextê sefînê wî dinya tije av bû, sefîne li ser avê ma gelekî rûj. Nuh qumrîk şand got pêş wî bike heger av daketî lê na got zanebe sefînî xwe kida bibe. Dibêje çi wextê Nuh umrî şand carê silef vegerî tu ewî zeytûnê devî wî de nedît. Ez zanî ku hîn av xelas nebî ser erdê hîn tijî ye. Lê demê tu duyê şand di tekwîn de em dixwînin 8 dew 1 dibî. فأتت إليه الحمامة عند المساء وإذ ورقة زيتون خضراء في فمه فعلم نوح أن المياه قد قلت على الأرض. Nuh zanî ina li ser erdê wek aşitîk jê re çêbî, aramîk jê re çêbî. Gunaha ez sevînî xwe bisekînim ez dayim tişt nate serê min. Li ber ku av daket. A Xwedê mektûbikê ji miletê Kurd re dişînê, rekê Qumriyê û Zeytûnê ve ji şebê Kurd re dibêjê aşîtiyekê were ji ser erdê, ji Kurdistanê re, ji Kurda re û aramî jî. Nîşana ê çarê û ê dawiyê di Ûrsê de em dibînin xaçik heye bi rengê sûr me çêkirî. Birek hene wextê vê xaçê dibînin û qey dibînin yek ji destê me de heye. Lê bes gelek hene nizanin ku ev xaça çi nîşanê dide ji me re em kesê bawermend. Dibêjin mirovê bi Mesîh îman kiriye vê îman dike. Vê îbada dike. Vê text dike. Ev Xwedê ye. Hop birokê min em ne vê xaçê îbada dikin. Lakin li ser vê xaçê tiştik çêbûye li ser vê xaçê tiştik çêbûye xelasbînê alemê tevayî hat. Rêke Yesû el-Mesîh re. Fe em dibînin dibî çi? Dibî fe'ene kelimet es-salîb ende el-halikîn cehala we emme endena nehnu el-muxellasîn fehuwe quwwet er-Rabb. Yermuz ilel mewt nîşan dide ser mirinê Yesû el-Mesîh Xwedayê me li ser xaçê nîşan dike li ser serkeftinê wî li ser xaçê yanî mirin pê nikanî. Piştî sê roa rabî ji nav mirinê, nîşan dike ji hezkirinê Xwedê ji me giya re dibî çi? Dibî wisa Xwedê ji alemê gî hez kir heta ku layê xwe ê yekemîn şand ji bo ber min û derva qurban bibe. Tu hezkirinî? Li ser erdê hona nabînin. Kes nikane ber ê din bi xwe qurban bike. Ê ku serî xwe bihezîne, ez ê bibêjim xwe birakê min nedirust. Mirin çetin e, em kî jê direvin. Bes Yesû el-Mesîh jê nerevî. Lenî zanî çi dikir, zanî ku hew nemire, ez û teva em kê bimirin bi gunehê xwe. Te nîşanê ê ez were dibêjim pir muhim e ji me re hezkirin ê ku em li ser erdê ortax nabînin. Em di pir ola de nabînin. Em pir siyasata de nabînin. Em pir nav mileta de nabînin. Yek car em di malê xwe de nabînin wê hezkirinê. Rast e ne rast e? Lê Xwedayê me Yesû el-Mesîh li ser xaçê wê hezkirina li me mand, da min û te va, manê em wisa jî ji hev hez bikin. Bê hezkirin em nikan tişta ava bikin. Dibêje ji ciyanê re, welîl heya, ciyan. Wek min got, wextê Yesû el-Mesîh ew nemira li ser xaçê ji bo gunehê min, ekê niha ser xwe deng im, ku ji bo min nemira ez kê biçûma cîkî neqenc. Yanî ez însanekî gunehkar bîm. Ez însanekî çavê min girtî bû. Ez di zindana de bûm. Destê min di kelepçê de bû. Kesî nikanî ez azad kirima. Yesû el-Mesîh ez azad kirim. Ez ne herû ser zîndanê ê alemê dem dikim, te herê têkefê hepsê, cem hikûmet. Hewa yimkin qadîk te derxê, yimkin te bi pera xwe derxê, yimkin tu virek xwe bike tu xwe ji hepsê derxê. Bes kîkê herû min û teva Zindanê vê cîhanê me derxe. Ji şavreşiyê ji vê tariyê me derxe. Em gişt gunehkar in li ser erdê. Kûçik bê wele mezin bê. Lê Yesû el-Mesîh hatî hiro. Piştaro dibê li ser xaçê ez hatim kuştin, ez mirim ji bo te, manê ez cîhanekî nû bi te dim. Li enî rûyê sisiyê jî ez rabîm. Ve ev nîşanê me çêkiriye. Vê zimbûlê me çêkiriye. Li ser TikTokê hûn ê bibînin, li ser YouTube her devereke nîşana dêra kurdî li bûnê. Ji ber ku Xwedakê li bûnê Kurda bi serxê serkeftin êkê Kurda aşîtiyê jê re bişîne êkê li vir bereketekê çêbike pîrozîkêkê li vir çêbike. Heta em hûro ji welatê xwe dûr in, ji Rojava dûr in, lê Xwedê tim bi me re ye. Tim di dilê me de. Emîn. Xwedê we pîroz bike. Em ê.